نەتەوێن یەکگرتی dibêje eger heye di Salaborî de rejîma Sûrî û hevalbendên wê êrişê li ser hejmarek javahiyên tenduristî û dibistanek kiribin. Ajansa Reuters ragihand ku di bixteya dîvçûna navxweyî ya netewên yekgirtî de hatiye ku egerek mezin heye, rejîma Sûrî û hevalbendên wê êrişê li ser sê avahiyên tenduristî û dibistanek û penagehek li Rojavayê Bakurê Sûriyê di Salaborî de kiribin. Herwiha û li gorî dîvçûnê eger heye grûpên opozisyonê êrişê kampa penaberên Filistînî li başûrê Rojhilatê bajarê Helebê kiribin. Li destpêka Salaborî de çekdarên rejîma Sûriyê bi piştevaniya Rûsyayê êrişê li ser devera kêmkirina asta şer kirin. Ji alî xwe ve her yek ji şandeyê Rûsya û şandeyê Sûriyê di netewên yekgirtî de tanha tu komend derbarê raporta netewên yekgirtî ya Mîndarê Giştî netewên yekgirtî Antonio Guterres pêşkêşiya Encûmena Ewlehî kiriye nedane. Berî demekî jî Mîndarê Giştî netewên yekgirtî Antonio Guterres daxwaza rawestandina şer li Sûriyê kir, herwiha şandeyê taybet yê netewên yekgirtî jî Gerbederson daxwaza rawestandina şer li Sûriyê kir da ku rûbirûbûna vayrosa koronayê bikin. Gurbûna şer di navbera çekdarên rejîma Sûrî û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê piştî rêkeftina pêncê meha borî di navbera Tirkiye û Rûsya kêm bûye ku yek ji derencamên wê rêkeftinê agirbest li deverê were kirin. Ew yek jî hat piştî ku milyonek kes ji welatiyên deverê derbider bûn û berî xwedan deverên sînorî bi Tirkiyê re.